Belê temaşevanên birêz li ser berdewamiya pêla vegera derbederên Efrînê bo ser mal û milkên xwe radiwestin. Mêvanê me birêz Ebdû Hebeş endamê Polîtbûroya El Partî mêvanê me ye. Mêvanê me ye li ser vê mijarê. Birêz Ebdû hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Dawîn agahî û zanyarî derbarî vegera derbederên Efrînê bo ser mal û milkên xwe. Çil cem te hîn kerem bike. Ew armancê RFR bi rastî berî ez pirsa vê te vegerînim. Gelek spasiyê qenatê arg û qenatê Rêbaz News bi rastî her qenatê nîca bo ragihandinê wek dibên rojane li ser xelkê me Efrînê vegerê wê dişopînê rûnameyê dikînê xelkê cîhanê. Bi rastî ez dibînim cihê herî serbilindiyê ne û em gelek kêfxweş in wextê ev rûlek bi mestirîn ragihandinê ar rûla xwe li ber vegerê xelkê me û 40 li hundirê Efrînê Têndekirin kirin tê kirin û ew êstengî li ser xelkê me dikin ji xelkê re dereke bi rastî êvî dikin ki ragihandinê kurdî hebe wek vê qen her du qenatê rojane bişopandina em ê gelek ji kêfxweşiyê de bin. Gelek ez dîsa dubare dikim ez spas dikim ji we re. Ev tiştê aniha li berî wê du saet ez dinyarî tiştin li ber destê me û vegerê xelkê me li ser xanî xwe, erdê xwe bi rastî 20 malbet aniha bi rê me ne ji kampê Şehba vedigerin. Aniha berî vê du saet e. Ev ê zênyarî, teze, bilez giştî de me wek em dişopînin rojane ji îdê de heya niha hûn giştik Win berdewam dikin gava xelkê me vedigere bi zehmetî û bi estengê di jiyalî PYD'ê de û ew divê rêbendê li pîşê wan naxwazin xelk vegere ser erdê xwe ev hemû tu tiştê diyar e. A muhim ez berî dijî ispasê kombûna civaka Birêz dixwazim tu gel min bimîne tu gel min bimîne ji ber ku niha kêşeyê di kontrolê de çêbûbû gerek ew vîdeoya ku hatiye belavkirin ew jî vegera malbatek Efrînê ye ku bi xwe xelkên navçeya Şiyê ne ji sala 2018an derbeder bûn piştî ku şerê Efrînê dest pê kir û ket bin destê Tirkiye grûpên çekdar de. Doh bi vegeriyan ser mal û milkên xwe xelk kêfxweş in li ser vegera xelkê Efrînê boy bajar û mal û milkên xwe. Em ê bi hev re temaşe bikin careke din vedigerim cem te. لو اهلا وسهلا لو اهلا وسهلا لو اهلا وسهلا لو الحمد لله على السلامه لو الحمد لله على السلامه لو اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا لا Agir berda Belê temaşevanên birêz bêguman ev dîmen cihê kêfxweşiyê ye dema ku em temaşe dikin dibînin ku derbederên Efrînê vedigerin ser mal û milkên xwe vedigerin zêdên xwe xelk jî pêşwaziyê li wan dikin bi hêvîne ku Tevaya derbeder û koçberên Efrînê yên ku ji malên xwe derketibûn, malên xwe bi cî hiştibûn ji ber em bêjin şerê ku li Efrînê çêbû piştî ku Tirkiye û grûpên çekdar ketin Efrînê neçar bûn ku mal û milkên xwe bi cih bihêlin. Tevaya derbeder û koçberên Efrînê vegerin ser mal û milkên xwe. Birêz Ebdo têm cem te. Dixwazim di destpêkê de te jî te ev dîmen. Te dîtin şiroveya te li ser vê dîmenê çi ye? Piştî ku te ev dîmen dît, tu çawa li pêla vegera xelkê bi giştî tu dinare? Gelek ez kêfxweş im bi rastî wextê ez vê dîmenê dibînim ez pir bi çavê bidikevim. Bi rastî wextê ez dibînim xelkê min vedigerin ser axa ez hêvî dikim ev hemû em vegerin yanî. Ê min gelek dîmenê bi dest me hatin qusûrê bibûre yanî kela min wextê dibîne xelkê min tên ser axa xwe tên bi pêşwaziyê û bi lîlî û bi gêrî derbas dikin. Gelek dîmen dest me de hatin û pir in ne bes li şiyê xelkê hûr û wextê dibîn gelek dîmen hene xelkê ketine ser axa Efrînê axa xwe ramûşan kirine heta li ber derî malê xwe û xelk gelek kêfxweş e û bawer nedikir xelkê hûr û piştî vê aloziyê û piştî sê sala û û wekî dibîn estengî û birçîbîn li deverê şehbe didîn û derdikin xelkê bawer nedikin ez êvî dikim Wek ez bawer dikim bibûre heger ferset bidin xelkê me û heger hinekî dextek biba li ser PYD'ê û li ser Tirkiyê û li ser weke grûpê çeta hinekî bibene xelkê vegin. Ana xelkê me şehbe zêrê xwe, malê xwe, hêlî perê çi malê xwe hene bi zorê derbas dibin. Û ez ê vegerim jî min tu hinek dîmen derxistin ev kombina civata sivîl ya Efrînê gelek rolek xalîs di ber alîkarê vê xelkê me dikir. Roja kombina civata sivîl hatî demzirandin li ser vê vegera Efrînê dişopînê ji kara sirikar bi gelek pêwendiyê bi opozînê re kirin bi Bi tevgera kurdî re kirin, bi nav dewletî re kirin, bi Yekîtî Ewropa re kirin, dixwestin ina kanibin xelkê xwe vegerin. Hinekî din jî kesê di şexsiyatî, ê di nivîskar, ê di hiqûqî, rêxistinê sivîl dînî jî hew jî alîkar bîn. Lê em hûr û rewşê xelkê me vegere em dixwazin. Ez bangaz dikim ji kesên nûnerê di hundirê opozisyonê de, îtîlafê de û Encûmena Niştimanî Kurdî bibin berpirsiyar ber vê vegerê xelkê me Efrînê. Hûr û niha em rojane pêwendiyê xelkê xwe re dikin, em li çareserîkê dikin bibê asayîkî fermî aniha şûnê vê xelkê me vegerîna. Vegerîne pêşwaziyê li wan bikirina. Baş e birêz, tu banga xwe digihîne xelkê Efrînê wek hûn hat di nûçeya me jî de hat ne bi tenê derbederên Efrînê vedigerin ser mal û milkên xwe. Malbatek wek hûn hat di nûçeya me jî de hat malbatek ji Siûdiyê jî vegeriyayê. Tu banga vegera xelkên Efrînê bo ser zêdên xwe dikin kesên ku dervî welat in. Baş yanî bi bi hatina derbeder û koçberên Efrînê wê çi di em bêjin muwazenê di wê wê biguhere wê çi di pîvanê de biguhere. Heta çi radeyekê hêviyê li cem xelkê çê dikin ew ê ku koçber jî bûnin vegerin Efrînê. Deviz got xanima min got min got heger em wek Encûmena Nîştimanî, Opozîyon, wextê hûr û daxuyanî ku daxista, heger rast in, ew dixwazin bi xelkê vegerin. Min got, yasayî ew daxuyanî ser giştî û li ser vê grûpina di temîm giştî kî derxistina, bigot dibe hûn pêşwêziyê vê xelkê bikin. Mesela rêbend hûn pere jê negirin, yanî pere jê re negirin. Kolekîr bigirin. Mesela wekê gotî muwaselat xas jê re temîn bikirin xelkê vegerîne û ew ê pêştirî girîng ew grûpê di ragihandinê de xwestine li ser erdê. Ti dina ragihandinê bê xem nake heta ê Tirkî bê jî re nake. Ji xelkê li wextê xiya bikirina. Ina em xelkê vedigerin pêşwaziyê dikin û bi rehetî û ew nûnerê opozînê jî bihatina Pêşwazê xelkê me bisekandina, ez bawer dikim xelkê li Tirkiyê jî, xelkê li Şehba jî û xelkê li herêmê jî hemûyê vegerîne jî. Ana heta niha metirsî heye min ku xelk ma zêrê dixwe, malê dixwe, çi perike me xwe dike qurbanî ji bo vegere ser erdê xwe. Ev jî ne çareserkirin e. Çareserkirin wextê em tevgera Kurdî em alîkar bin di vê raperînê. Di sala 2018 de dest pê bûye. Birêz dixwazim bizanibim yanî piştî ku piştî ku derbederên Efrînê vedigerin zêdên xwe vedigerin ser mal û milkên xwe li kuî derê bi cih dibin yani tên ser malên xwe yan çawa ye? Na ew hemû tedî wextê piştî rêbendê di grûpê di çata dikin teslîmî hinekî cîhata dikin ew tiştê wê serrast dikin lêkolînê vê re dikin hinekî rojane îhe bi saetaye kûr lêkolînê ew vedigerin ser malê xwe û ser gundê xwe rehet. Ê min ne ev mebesta min mebesta min ez dixwazim vegerek giştî çêbibe yanê em hûr û Wextê dibêjin rakirina vegera Efrînê serrast dibêjî. Ev hinekî alîkarî ji encûmana niştimanî heta niha encûmana niştimanî kurdî daxuyanî ku bo Efrînê vê vegerê dan dernexistiye. Yanî ev em dibên hinekî Baş e yanî niha tevî astengiyan birêz yanî tevî ku em bêjin PYD rejîm astengiyan rêgiriyê li vegera derbederan dikin lê ji cejna qurbanê heta niha bi sedan malbat vegeriyane. Ser zêdên xwe vegeriyane bajar û gundên xwe û heta niha ev pêl jî berdewam e. Rastî gelek astengiyan tên. Lê pirsiyarek di vir de heye, em bêjin hin rûpel û malperên bi ser PYD'ê ve radigihînin dibêjin ew kesên ku vedigerin Efrînê tên girtin. Ez dixwazim bizanim heta çi radeyeke rastiya vê yekê heye, tu ji me re bêhtir tu zelal bike. Gel. Ew hinekî qaçaxcî di nav PYD'ê de hene, ew ê dibêjin simsarê di wan hene. Ew hîn gunê wan ê herî mezin e yanî ew pere dest wan digirin zêdetir bi pere derbas dikin. Ne dizanê ew heger hêzê di PYD'ê heger zanibin ew ne razî ne. Ew ne razî ne xelk vegerin. Ber ku me mandîna xelkê me Efrînê li Şehbe ew ji xwe re kirine rihîn kar pê tînin yanî. Bawer bike ew îdeolojiyê wan em cem hemû ki diyar e. Yanê PYD roja di şoreşa di Sûriyê de çi li Tirkiyê dibe çi li deverê dibe tu car me nedît xizmetê di Kurdî werî de bervaniyê ber vê miletî ye. Ew naxwazin xelk vegerê. Aniha metirsîk heye li cem me wek dinyarî giştî cem me belkî hinekî zext li wan bibin Vê deverê derkevin, hêzên ya PYD ji wir derkevin. Dibe wê xelkê me bibin li bajarê din, Reqê, li deverek din em nizanim heta pir rast e lê me xistiye heye yanî. Lê xelkê me jî ê pir li Şehba bane gihîştine bawerîkî. Bawerîkî bi qenaet ina nema bawerê xwe bi wan bikin yanî. Ew piştî sê sala dibêjin yanê vegerê li ser erdê mirina me li ser erdê me li xaneyê me ji me re pirtirê ev nav kampa de di vê birçîbînê de di vê estengê de de zarokê wan dibin tiştê wan dibin gelek estengê bi xelkê me dibe yanê bi rastî yanê ev gelê vê pêwendiyê me bi xelkê me re û zimanê me re gelek me kar û xebat berve kirine heta em gihîştine vê astê yanê. Ê min ez wek xelkê Efrînê ez bangaz dikim dîsa û tê fersetê bidê min, ez dibêjim îro daxuyanî gerek in ji opozînê, ji encûmanê berpirs bê, textik li Tirkiyê bike, ev xelkî me bi giştî vegere. Xelkî me li Tirkiyê jî hene, 35,000 aîleyê me Kurd in li Qurixanê, li Îstanbulê, li Îzmîrê, xelkê me Efrînê. Wextê demê Mesele ve daxuyanî fermî ji opozisyonê me encûmanê derkeve bigihîne çareserkirinê ne bes xelkê Efrînê vegere, Serîkaniyê jî vegere, aniha tenê Serîkaniyê hinda ye yanê. Baş, birêz. Kes nizane yanê. Birêz Ez çi dibêjim? Ez bes fersenê, ez vê gotinê bikim. Birêz, te destpêka axaftina xwe de te got, hûn rojane pêla vegera derbederên Efrînê hûn dişopînin. Cê spasiyê ne wî. Belê, belê ez dixwazim bizanibim yanî di destpêkê de di heyama 24 saetên derbasbûyî de tu malbat derbasî Efrînê bûne û amara giştî ya vegera derbederên Efrînê bo ser mal û milkên xwe. Heta niha ji destpêka em bêjin ku ev pêl dest pê kiriye heta niha çend malbat vegeriyane Efrînê? Ji îda ji cejna Qurbanê mezin de heya niha ne kêmtirîn 90 malbat derbas bûye. Nav û bi cih li her gundê xwe. Bes li vir de hinek mal em nikin diyar bikin ne me got grûpê ti çeta cih hene mesela niha wextê em çima dibê min li bi fermî bê hinek grûpin hene besê mumkin e bigirin mumkin e estengiya bikin ê ji me re vegerin ê binê exî ev grûpina em nikin kontrol bikin ne grû bin desthilatê opozisyonê de ne ew filanî ne em dibêjin Yani pir mal vedigerin em nikarin navê wan diyar bikin yani. Bes lê roj a duh malbetek vegerî ev ayê şiyê. Belê. Tu 20 malbet hûr hûr ana vê êkêndê berî vê du saeta zênerî 20 malbet bi rê vedarin berê xwe ber Efrînê ne. Yani em gelek kêfxweş in yani. Belê Lê hema zor. em dibêjin em dibêjin dibe dibe karek bû bibe vê vegerê dibe tu xiyanî derkeve dibe textek pê bibe û a muhim zêdetirî girîng Dibe ev çetine li Efrînê derkevin. Ev çetine derkevin. Ji bo xelk rehetiyê xwe, ciyana xwe bi awayekî sifî derbas bikin. Heta ev grûpê çeta li Efrînê hene, eşkengeyê çêbibe, dîşa girtiyê çêbibin. Ine ev grûpê hinekî kesekî çêdikin, îşra çêdikin. Pir tiştin hene li ser erdê dibînin nagihînin ew ê estoyê bilind ê siyasî yê opozînê nagihînin her tiştî nizanin yanê. Belê zor spas. Ev nûner ev nûnerê di opozînê de. Belê. Kesî xwe dibîne bervanê ber Efrînê dibe Zor spas ji bo dakeve ser erdê pêşwazî mêvanê me. xelkê Zor bike. spas birêz Ebdo Hebeş endamê Polîtbûreya El Partî îro di mêvanê me bû li ser babeta Efrînê gelekî spasiya te dikim.